elektrikî. Vê varê wê hewa sar û bi berf be. Bayê sertê Bakur wê germahiya hewayê daxe. Erkdar ji nişteciyên herêmê daxwaz dikin ku baldar. Kayu û bavê wî hîn haya wan jê tune bû ku bavozekî bi hêz ber bi herêma lê re doniştin ve tê. Dikare birina elektrîkê çêk bede nişteciyên herêmê hişyar dikin. Gilbert! Sibê wê bahoz berê xwe biguherin. Niha werin em li gorê herêman... Ma du xwazî derkevî derve Gilbert? Bahoza ku wê ji Bakur were... Çima wî dernexî derve Kayu? Tamam, hadi Gilbert. Ji ber bahozê ji niha ve gelek rê Baba, beni... Kayu dibin bandora berfê de mabû. Hêza bahozê gelek zêde bû. Berfê bi hewa dixist xelekan çê dikir û difirand. Ji ber wê jî mesafeya nêrînê gelek kêm dikir. Kayu gelek jê bawer bû ku wê rojek paşê ji bo çêkirina berfê zilamekî rojekî gelek baş Bi bûye. rastî jî bahozeka pir mezin e. Bi jerê rewşa hewayê got dibe ku îşev qeşa çêbe. Divê ez germa malênek zêde bikim. Hadi tu ji here de amadekirina masê de alîkariya diya xwe bike. Tamam baba. Şevkat sor. Şevkat kes. Şevkat sor. Merhaba Şirinemin, tu birçî bûyî? Erê. Şevkat kes. Tamam. Em niha dikarim park bikim. Wî çi bahozekê tirsehêze? Wek ku hîn jî xerab dibe. Baş e, hewceyê tirsinîne, her tişt dibin kontrolê de ye. Çima tu ji bo şîvayê varê destên xwe naşiyoyî Kayu Kayu? merak dikir ku çima dê û bavê wî ew qas hatê lan dikin. Bawerim me peyvên bi sêr ji bîr kirin. Şevqa Şevqa kes. kes! Hey! Baba? Kayu di tariyê de xwe gelek bi tenê îst dikir û xwe bi xwe biryar da ku lêmveyan ji nû vê pêxe. Kayu fem nekiribû ku hemû lambe çawa xwe bi xwe bi tefiya bûn. Gava lambe pê neketin, pir tirsiya. Ez têm Kayu. Li ciyê xwe bimîne. Lambe pê nakevin baba. Divê ji ber bahozê elektrîk xwe bibin. İcara çiye? Yani gava elektrîk xwe bibe lambe pê nakevin. Haya Kayu jê tune bû ku bahoz dikare elektrîkê qut bike. Berî tiştek wisa nebîstibû. Hadi em dakevin jerê û fenerên elektrîkê elin. Rozî ber bi muman ve pif neke Şirîna min, ji bo dîtina hewcedariya me li wan heye. Ez ê dakevim qata jerê fenerên elektrîkê û hinek muman bibînim. Eşi dixwazim bi tere werim. Kayu di dîtina fenerên elektrîkê de dixwast alîkariya bavê xwe bike. Baldar bin wê derê hîn tariye. Li jêrzemînê veşartina fenerên elektrîkê jî fikrekî baş bûye. Ne wisa Kayu? Baldar be baba. Kayu hev dida ku wêrek be. Lê qet jî hez nedikir ku di tariyê de bi tenê bimîne. Baba. Her tişt li rê ye Kayu. Wî nabe. Hela lê binêre mûma min tune. Ez jê bawerim ku fenerên elektrîkê li van deran ciyekî ne. Baba. Kayu di tariyê de bi tena serê xwe rûniştibû û pir tirsiya bû. Lê di fikirê ku wê êdî bavê xwe nebîne. Vay ez hatim. Xuyan ga bavê wî pêşî Kayu gelek tirsand. Lê gava fenerên elektrîkê di destê wî de dîtin gelek rehet bû. Bibexşîne Kayu. Min nexwaste bitirsînim. Vay tu jî dikarî vîya bigirî. Wisa neke tu min ditirsînî. Gilbert dahmeqê hane. Gilbert. Vay bû. Erê.
جبر کو مال جنو و رونی ببو کایو بختوار بو فهم کر کو ایدی دکارن شیوا خو بخون اما کنگی بخون دایه پرسێکی خواشێک کایو ji bo pêxistina agir ez ênek êzingan bînim. Em dikarin li ber şûmineyê tiştan bixwin. Heman wek em li qampê bin. براستشی کایو نکار بو خیال بکره کو د شومینه اودای رونشتنه ده و چا خوارنه چه بکرانا لی فکری کو گاوا برف اودای رونشتنه بکه وک جی قامپی و گلک خوش به قمپل odaya runusuna gerek hoşa baba. Erê gelek bi kêfe. Lê hêvî dikim ku elektrîk qasekberê warin. Mal her diçe dice mi de? Ve lampe kengi pekevin baba. Ne bawerim. Dibe ku hinek wext bigire. کایو نکار بو فهم بکره کو برینا الکتریکی چما دریج آجود لیج بو نها زیده لسر نه دسکنی Ez dê difikirim ku wextê şîriniyê ye. Ve şirini çi haya? Di qampê de şîriniya ku tu herî zêde jê hez dikir kîjan bû? Marshmallow. Mahi ne Her pişiyor? hal pijiya. Lê pêşiye pivkê. Lewra pir germ e. باوەرم وەختی ڕازانەیە Az daha xwazim te kevim navî bîne dayê. Bi min em hemû îşev dikarin li vê derê razê. Pêşî. کایو به دنگ تلویزیون و جنقی او هشیار بو لی براستی جی دخواست قامپا خویا لبر شومینه بدومینه Elektrik hatiye. Em dikarin îşev xewa xwe li vê derê bidomînin baba. Helbet kurê min. Şev baş kayo.